kerameta xwe biparêzin û firseteka dî nedeyne terorê û terorîsta ku bên cihê me û erdê me ji destê me bîne derê. Dîsan supasiya hemî ewan şêxên eşîreta dikeyn yê di wan devera ku hemiya hewkariyeka mezin bo me kirin. Ewroke roja derçûna xolên birayên birayên Ereb û xola jimara yek ku pêkhatibûn ji 955 kesa ewroke roja derçûna bû şêweyekî akademî hatibûne meşiqdan. Ev kesane diçin wan ciha dewamê kin wan cihên taze azadkirî wekî Zimar û Rebîe ew deverên taze hatine azadkirîn birayên Ereb. Mawê xolê 45 roj bûn û rojane teqrîben nêzîkî heşt demjimêra ta neh demjimêra meşiq dikir. Sayek taksî şikleke heqdestê wî, siyara xusûsî şikleke dîf îmkaniyetê dibîn. Pêşmerge hema wekî wî bibêt em wekî dilê wî çêdikin. Hindeka em çêd yanî meftuhe hisêba wan e bê hisêba. Hindek jî dîf pê çi bîna wan em nabêjin ê hindê bi dema. Alem berê tate ker min got bayê xal diskê te nîvîne dabêje xalo bedil ke. Yani gelek tişt nîv emir bîn her digot bedil ke. Vê gavkê tê em bêjnê têra te deh roj hat ke tu dibêjit ne bila pê ve heta deh roj dî Xwedê kerîm e. Şûşe çê dikin bi qûmê ve. Sedî 50 qûm e, soda divên, sîlîtra divên, miramene kiroşke divên. Li royê 170 ton em dixeftînin. Serkarê vê fabrîkê Kurd e, apê Ezîm, Ezîmê Şemo. Gele milet vira dixebitin. Vê gavê 300 meriv dixebitin. Ji 300 merivî dikarim bêjim 30-40 meriv Kurd in. Yê mayî Qazax in, Rûs in, her milet dixebite. Em rojê jî dixebitin, şevê jî dixebitin, 24 saeta dixebitin. Evî şûşê em dînin vira, vira dirênî ey mêşoke de. Mêşoke derdixin, temîz dikin, paşê evî dişon, hûr dikin, paşê jî vira ve wira çiqa hesin heye, alumînyum heye nav wî de gişkî derdixin, vira paşê jî vira temîz derdikeve, evî jî em 30% fayîzî 30% gere ev be, şûşe be. Ev nabe wî çaxê şûşe dûz nabe. Gere ev şûşe germ be. Şûşe germ gerek tev bikî. Eger tev nabî ey qîmetê gelek ba dibe hem jî şûşe pak nabe.